Wek miletê Şingal, wek xelkê Şingal em ê li ber xwe bidin, em nahêlin ew dijmin careke dî ser vê axê vegerîn. Ne mala Berzanî û ne partî bila baş zanibin heke yek ji me nemaya em ê berxwedaniyê bikin û em ê pîşê bisekinin û em nahêlin ew ew careke dî ew xayîn li çayê Şingalê vegerin. Belê. Îro dewleta Iraqê bi xelkê Şingalê re çawa ye? Em bêjin dewleta Tirk bandoriya xwe ser dewleta Iraqê nake. Em bêjin ji ber dewleta Tirk hene wisa hişkî dewleta Iraqê nêzîng. Dewleta Iraqê dizanî ew sîstem ew sîstemê ke hezar bi hezarê sala bi hezarê sala ser vî miletî dane meşandin an eyn ew sîstem in ke çilo ji Bexdayê êrîşî ser çayê Şingalê dikirin salê salê du êrîş êrîşek ji Bexdayê dihat êrîşek ji Mûsilê dihat êrîşek ji ba Kurdistanê dihate ser çayê Şingalê ev sîstem nefsa wî sîstem ya. Yanî firq ti firqa a vî sîstemê wî sîstemê ke bi hezarê sala ser çayê Şingalê dimeşê firqî nîna. Yanî çar rojî dî tîfaqiyê nêv çê bê dîsa wê xwe dem milekî heta dewleta Osmanî derbasî Şingalê bê. A yanî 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 xeteriyek xeteriyek wa heye em nabîne te xeteriyek nîna. Lê ma em nikarin pişta xwe pişta xwe bi dewleta Iraqê girê bin û bi hêzê ji derve girê bin. Em em Pişta xwe, îrada xwe, qeweta xwe, hêza xwe em em bimeşînin. Belê. Wê em tim nêzîkbûnê û em tim Meclisa Xweseriya Şingal dewleta Iraqê re wê çawa be? Meclis îro heta heta roja îro jî em kar û xebatê xwe dine meşandin Şingal de. Em meclisê bi navê meclisê li na ji derve hikûmeta Iraqê meclisa me Meclisa me nas nekiriye. Meclisa me nas nekiriye ma em weka weka şe'b, weka îrada îrada milet em xwe bidine em ê xwe dine qebûlkirin. Yanî gişte çi astê em ê xwe bidine qebûlkirin. Milet milet xwe daye qebûlkirin. Milet wextê ev meclis hatiye avakirin milet milet ev meclis ava kiriye. Hikûmet nikariye meclisê bike tune. Hikûmet nikariye astengiyê ji re çêke. Belê yanî ya ev milet ev gel bibê tune. Ya gel bête tune meclis nabête tune. Meclis ya em bibine parçe parçe yek. Wek fikrek e serê milet. Bo fikrek hate avakirin, îdarek hate avakirin, sîstemek hate avakirin, rêveberiyek hate avakirin, bingehek hate avakirin. Yanî kes nikariye îro îro me parçe bike û îro ka yanî zor û zehmetiyê û zextekê ser me bike. Ne hikûmeta Iraqê û ne dijminek jî nikarî. Yanî heke ne ji van êrîşê hovane ve ê tirka ve bila tirka bê sîng û sîng berê xwe bida bila berê xwe bida a a a ya başê ya coşê. Em weke milet em weke milet medenî em wan em em wek îro em wan yanî em wan nakine mirtal ji xwe re îro ê ê ê medenî ê medenî sivîl îro ew ê bête mertal li pîşa a li pîşa hêzê dijmina ê hovana Ê ê medenî îro wê pîşa wan bisekinê. Em nahêlin eskerî jî te dexil bibê. Belê. Berêz Xelef em bêne ba te wan her do jî piştre berêz Xweyda tu jî karî nêrînê xwe ser vê pirsa me bidî. Ev nêrîna te berêz Xelef em bêjin ev pîlanên nuha li ser Şingalê taybe îro dine meşandin berdewamiya fermaniyê ye. Dikarî nêrînê xwe ser bikî. Hevalê ji sisê tebaxê 2014 de fermana berdewam a. Belkî guharandin tê de çêdibin nêva heyv û heyv, sal û sal, roj û roj belkî wê demî de silah nehatibe bikaranîn. Lê şerê ferman yanî şerê milê fikrî de şerî berdewam a. Şerê ser çanda me dide kirin, ser efkarê me ji aliyê exlaqî ve, ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê felsefê ve, hem wisa eskerî û iqtisadî ve, siyasî ve bi hemû karan êrîşî me, êrîş divan li ser me berdewam in. Lê em guh nane. Di însan min got mumkin e êzidî bêne kuştin lê ne mumkin e êzidî destê ji wan re deynin. Berê Swêda tu jî nêrîna xwe karibî ser vê pirsê bidî. Ev pîlanên niha li ser Şingalê dine meşandin. Berdewamiya fermanê ne an ne? Berdewamiya fermanê ne. Çilo berdewamiya fermanê ne yan îro ka em îro ka em wek jiyana xwe derbasê dikin heta heka em li van fedaiya van elama binêrin her pîlanê wan siyasî û elamê wan û û ewê wan wek ferman, fermaneke spî ke fermaneke spî ke milet. Biheliyê xwe nehesiyê fermanekê ser me dine meşandin. Aliyê îlamî aliyê îlamî berovaja tişta dine diyarkirin. Pirsgirêka wextê milet vê bizivirê pirsgirêka çêdikin nahêrin bizivirê. Wextê milet vegeriya tifaqa wan û hikûmeta Iraqê û ê partî vê dirê êrîşê çayê Şingalê dikin. Yanî ev fermana berdewam e. Yanî tu lî bînêrî milê iqtisadî, ê aborî, ê beledî, ê çi hemû milava hemû milava girêdayiyeke hikûmeta Iraqê û Barzanî girêdayeke nahêlin îro kar û xebateke Şingal bide meşandin. Yanî berdewam e. Berdewam e yanî bûna derbasî sala heftê bûn komkujî komkujî xwe li komkujiyan nekirine xwe de ne dewleta Iraqê ne Kurdistan. Yanî çi bîjme te çi bîme ziman û çi neyme ziman yanî nayte nayte gotin û nayte derbaskirin. Ferman ferman fermanêka ji 2014 ve heke siyaseta wan a qirêj fermana spî heke ser miletê me dine meşandin ke dine meşandin weke nehêrin astengiya astengiya li her cî çêdikin ji xelkê Şingalê re ke ji xelkê Şingalê nikaribe xwe bi rê ve bibin. Ema em îro em wek bersiv em ê bersiva wan bidin, bersiva hikûmeta Iraqê jî din û bersiva dijmin jî din û bersiva a dewleta Osmanî jî din. Em em ê ser îrada xwe bin, îradek hatiye avakirin em ê ser wî bin, em ê xwe bi rê ve bibin û em ê gava pêş de bavîjin. Hikûmeta Iraqê em nedane qebûlkirin jî em qebûlkirîne jî îrada vî miletî, milet Milet îrada xwe daye xweyakirin, daye qebûlkirin. Em ê ber xwe bidin germ bê, havîn bê, cemed bê, çi wextî salê bê em ê ber xwe bidin û em ê ser kar û xebatê xwe bin û em ê kar û xebatekî nê milet de bimeşînin û em ê kar ser kar û xebatê xwe bin, kar û xebat ji vî miletê re bidine meşandin. Heger gotineka te talî hebe hem derbarî konferansê de hem bangewaziyeka te ji bo gelê Êzidî hebe. Wele bangawaziya me miletê Êzidî miletê Êzidî li axa xwe xweyî derkeve û tirka bercewendiyê xwe şexsî, madî, mana yanî bida ke li axa xwe vegerê yanî û bifikirê ke çilo ferman kî sebeb ferman bi serê vî miletî hatiye rastiyê bide xweyakirin, rastiyê bîjê. Yanî mixabin milet rastiyê nabîje. Miletek yanî hinek heyne bercewendiyê wan bi wî dijminî ve girêdayî wê rastiyê nabîjin rastiyê winda dikin. Yanî wela em em hêvîdar in dilê wan ser êzidaya wan bişewitê ne ser bercewendiyê wan û spasiya we dikim. Gelek spas. Belê berêz Xelef gotineka te jî ka talî hebî dikarî bînî ziman. Gotina min talî heval yanî bangawaziya me ew e miletê me baş hajî xwe hebe li aliyê fikrî de ji ber şerê taybet niha girîngiyê xwe dayne ser Şingal wisa miletê Êzidî binçav kiriye ji hemû aliya ve yanî miletê me xwe ji van tişta biparêze û elanê di wan û terwîcê di wan xaseten ser sosyal medya tiştê wan terwîc nekin ji ber hemû tiştî vala ye û ne rast in. Belê. Belê em bernameyê xwe bi dawî bînin. Gelek spas ji bo we Berêz Xelef endamê Meclisa Geliya Sinûnê û Berêz Xwedêda Hevserokê Meclisa Geliya Sinûnê mêvanê me bûn. Gelek spas ji bo we. Belê. Belê guhdarê hêja ez Xelîl Şengalî bi we re bûm û herdok mêvanê me Berêz Xelef Endamê Meclisa Gel ya Sinûnê û Hevserokê Meclisa Gel ya Sinûnê Berêz Xwêda em bi we re bûn ser konferansa a meclisê ya got rojê pêş de wê li darxistin û him rewşa Şingalê me nîqaş kir heta careka dî û bernamekî dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.